Belê ser asta cîhanê şiddet ser jinê tête meşandin bi heme enwaê xwe ve. Çend bêjin aliyê wê cesedî bigire, aliyê wê çandî, aliyê wê nefsî bi heme enwaê xwe ve şiddet ser jinê tê meşandin rexmî em li qirnê 21ê de ne. Dewletê desthilatdar bi rêya fikrê bavik salarî bi zihniyeta dikûrî êrîşê xwe ser jinê dewam dike. Yek ji wan dewletê heke bi şiklekî eşkeran dijminatiya jinê de meşandin ew jî Îran e. Heke 2024 de îhsaiya wê derket 900 jin hate hikmê edamê ser wan hat meşandin û hatine edamkirin. Her wiha niha bi deha jî jin li hefsa Îranê de ne. Yek ji wan rojnamevan, çalakvan Bexşan e. Heke heta roja ev rojî şiddet ser tête meşandin aliyê nefsî jî de aliyê cesedî ve jî û hikmê edamê jî ser hatiye birîn. Em hemû ji vê tiştî zanin ev ne weke şexsekî bi tenê ye ke hikim edam ser hatî meşandin. Hedefa wan ji vê tiştî ew e jina bêdeng bikin. Îrada jin nehêlibin, hiqûqê jin qebûl nakin. Ji ber wê yekê jî em weke jinên Êzidî em erka xwe dibihnin heke îro em daxuyanî bidin, em piştgirî bidin ji rojnamevan Bexşan Ezîz re û her jineke rastî şiddetê tê kî derê dibê bere bibe. Evro dijminê jin her cihî yek e. Zihniyeta zikûriya dewletê desthilatdar in. Vî bê em jî tekoşîna xwe bikine yek. Ji vê derê jî em bangawazî dikin heke jin bin saziyet jina kî derê bê bere bibe. Miqabilî vê yekê mewqifê wan yek bê, tekoşîna wan yek bê, berxwedana wan yek bê. Em dixwazin heke bîr jî bînin li Îranê di wê derê jinê Sine rabûne ser xwe. Em ji Şingalê heta bi Îranê wê berxwedaniya wan em ji dil û can em silav dikin. Em dibêjin em bi we re ne. Heta talî jî em tekoşîna xwe bi sekna xwe em bi we re ne. Û ev êrîşê heke çê jî dibinî ser jina. Em hemû zanibin vî tiştî ev diddî felsefa jin jiyan azadî ye. Vî bê em jî bi ruhê jin jiyan azadî em tekoşîna xwe hîç bêhtir berfireh bikin û em ê dibêjin bi ruhê jin jiyan azadî em ê bi ser bikevin jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî.